Silav gelî bîneran niha em li kampa Kewergoskê ne ku ji derveyî Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê dikeve. Li vê kampê niha bi kêmanî 8000 penaberên Kurdê Sûrî dijîn. Penaberên Kurdê Sûrî hene ku ji sala 2013 ve li vir bi cih bûne. Helbet wê çaxê hejmara wan dora 14,000 bû lê gelek ji wan him derketine derveyî kampê him jî çûne bo welatên din taybet welatên Ewropayê. Ev jî bûye sedema derketina hinek pirsgirêkên aborî û civakî li nav kampê ji ber ku ew kesên ku derdikevin jin û malbatên xwe li dû xwe dihêlin û dihêlin ku gelek astengî werin pêşiya wan. Em hatine vir îro ji bo ku çîroka hinek ji van kesan bînin pêş we. Ji bilî vê pirsgirêkê helbet gelek pirsgirêkên din yên penaberan hene wekû nimûne kêmbûna alîkariyê ji aliyê rêxistina tenê rêxistinek li vir heye ew jî ku alîkariyê heta jê tê pêşkêşî van penaberan dike lê karbidestên kampê û penaber bi xwe dibêjin ew yek têra wê yekê nake ji ber wilo rewşa wan her rewşa ku di warê pêdiviyê de ye gelek tişt pêdiviya wan jiyanê hene ji pêvî wê jî pirsgirêka xwendinê heye. Helbet li vê dekê kamp bi zimanê Kurdî ne lê gelek malbatên ku zarokan fêrî Erebî bûne dibêjin zehmetiya wan ew e ku êdî ji nû ve tên fêrî zimanê Kurdî dibin.